Bilin kete erdu azman, ê bihar were. Nava guliyên keziyên te de ê binefş vebe. Heya dawiya emrê xwe min ê bên kira, mîna xewnek şevê bû, çiqa zû qediyan. Hay dilo, rezîl û belengaz û bêkes o. Barê evînê giran e, herkes nika helde. Negihê mirada xwe ji wê xerabtir tune. Weke perperikekê berê xwe bidê agir e. Nizanim ev çi tofan bû li ser serê me rabû. Destê min û te ji hevdû qetiya. Ez ê vê hesretê ji dilê xwe derxim, mirin emrê Xwedê ye, ez ê bimirim. Emir derbas bû, xewn û xeyal e. Por spî bû, rû qermiçî, diketim çi hal e. Emrê çûyî car di nayê, dewer delalê. Berî bimirim, te bibînim çavê dinyayê.